Wekî her roj yê dergehê rizqê xwe vediketin. Xelîl 29 sal e çayê li nava bazarê Duhokê digêrînît û ew dibêjît ev kare ji birayê me bû me maye û dest bû destî heta ku gehiştiye me. 86 ev çayxane hatiye danan. Birayê me Emînî li vê şol kir û Mehdî. Piştî hingê Dirbastî û Enesî jî ya şol kirî. Bi wekî ez û Dirbastî nêdimayn. Ev e 29 sal ez nava bazarê Duhokê de şol dikem. Dirbaz jî birayê wî ye û her du pêk ve evê çayxanê bi rê ve dibin. Ew basê serederiya xwe digel dikandarên nava bazarî diketin û dete diyarkirin ew wekî xêzanekê lê hatîne. Ev nêzîkî 30 û tiştek sala ye. Em her ser şolê xwe berdewamîn. Wek taamula me jî li gel dikandara ne ya xirab e, baş e. Dikandar me jî hema hevkar in wekî yê malê lê tên. Tu emrekî li erdekî bey hema hemî dibine kurê malê û hemî dibine wekî xêzaneka mezin lê têtin ne ya biçîk çinkî sîke hindî kesîke mala hemî dikandara sîke yani dikandar wextê mal derkevît qesta rizqê xwe diketin. Xelîl, me çay bîne bes gilasa Xelîl. Were tiştê xwe. Were tiştê jî xwe. Her wesa dikandar jî ji şêwazê serederiya wat razî ne û bo hemî dikandara jî tikêt hatîne danan da ku çayçî bizanît her kesekî çend ça vexarin. Bo me nabêje ev babetê va çiye bo çî çayçî va bû hewet danîtin. Ev tiketê me rojane ne yani spêde heta êvarî neşit çend bêt mesela ez heqê çay bidemê tiketê me ne mesela ka çend tiket dayne min heta êvarî çend tiketa dê be dê zivrîn dê parê wî serik deme vê. Dua bo şêxê gwazakî. Li sala 1987 li nava bazarê Duhokê ev çayxane hatiye danan û heta nûke jî ya berdewam e. Dest bû destî di nava birayan da hatiye veguhastin. Xelîl û Dirbaz ev salên nota were pêk velvêrê kar dike û ji dest bû destî heta nûke ev çayxane maye pîviya ev û xêzanê xwe pê birêve dibe. Hewar Elî, Kurdsat News, Duhok.